te silav dikin. Ew berxwedana bi xwîna sedên şehîda hat serkeftin, giha asta serkeftinê. Bi hesirê dayikên şehîdan ê ku pêşwazîya zarokê xwe dikirin û bi israr û bi tiliyê hildayî ya serkeftin ya serkeftin em gihan vê merhelê. Me hemû pîlanê wan têk birin. Me hemû ew berjewendiyê wan ê ku dixwestin ser hisabê hemû pêkhatiye ku di xaka Bakur Rojhilatê Sûrî de wan projeyê xwe bi kar bînin, me ew kiryarê wan ê bêexlaq têk birin. Bi saya şehîdan, bi saya helwesta malbatên şehîdan, bi saya sekna wan şervanan ku heta vê kêliyê jî di mewziyê xwe de çavê wan nakeve ser hev de, ji bo ku hazir bin ji çi bûyereke ku çêbibe li hemberî vî dijminê hovane, li hemberî faşîzma Tirk, li hemberî radîkaliya DAIŞ û alîgirê wê na, em soza xwe her bi şehîdê xwe re, soza xwe her bi xeta xwe re, soza xwe her bi serokê xwe re, bi şervanê xwe re em didin û helwestê me jî wekû malbatê şehîda her û her em ê li ser niga bin, her û her wê çalakiyê me, her û her wê helwestê me li hember van kiryarên qirêj wê li dar bin û em ê hazir bin ji çi bûyerê re. Em ê nekevin bin tesîra şerê teybet. Tangê xwe, topê xwe, teyarê xwe, her tiştê xwe li ser me bi kar tînin lê têkçûyîne. Çekên kîmyawî îro li Çiyayê Kurdistanê bi dehan cara bi kar anîne lê şervanê me, şervanê me nî HPG'ê û YJA Starê kefîl bûn ku hemû pîlanê wan têk bibin. Heval û heqîqet e, Erdogan îro xwe davêje rejîma Sûrî, xwe davêje Rûsya, xwe davêje Amerîka, qaxetê wî hemû şewitîne. Ber ku qaxeta me qaxeta xeta şehîdan a Abgo bi ser ketiye. Diplomasiyetiya me li hemû cîhanê dişixulî. Em xwedî heq in, em xwedî maf in, em xwedî şer'iyet in. Şer'iyeta me heye em xwe biparêzin, nirxê xwe, şehîdê xwe, hebûna xwe, dîroka xwe, pêşeroja xwe. Ev heqîqet e û em ê her wisa bin. Em ê her her ser xeta Şehîdê xwe bin û layiqî xeta şehîdê xwe bin. Em di vê munasebeyê de sersaxiyê ji Rêber Apo re dixwazin, sersaxiyê ji malbatê hemû şehîdar dixwazin, sersaxiyê ji wan şervanê ku heta vê kêliyê di moziyê xwe de hazir in ji çi bûyerê re û berxwe didin. Em dibêjin şehîd neamirin heta ku berxwedana wan pêketî bê, heta ku agirê şoreşê pêketî bê. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, bijî Rêber Apo, bijî Yekîtiya Gelan.